Di encama toparana çekdarên opozisyona Sûrê de li ser gundekî Şehba kesek hate kuştin, li Til Temir jî kehrebe li ser bajêr û gundên wê qut kirin. Kesê ku hatiye kuştin navê wî Muhammed Arif Hec Mehmûd e, 40 salî ye, xelkê Cindirêsê ye. Zarokên bi navê Hisên Mihemed Hesen Xelef neh salî, Murad Mihemed Hec Mehmûd 14 salî û Rûsêl Mihemed Xelef 13 salî ye birîndar bûne. Li aliyê din gundên Qubûr Qeracîne û Şêx Elî li bakurê Til Temir hatine toparankirin. Transên kehrebê jî ziyan dîtin û kehrebe ji ser xelkê hate qutkirin. Gundê Mîrkan gundekî naskirî yê herêma Efrînê ye, girêdayî nahiya Mabeta ye, ketiye bin dext û fişara tund ya çekdarên Sultan Silêman Şah bi fermandariya Mihemed Ecasim ku weke Ebû Emşe tê naskirin. Çekdarên grûpa Ebû Emşe yan jî Emşatan baceke giran danîne ser cotkarên gund û heta îro roja Yekşemê 24 ê mehê jî muhlet dabûne gundiyan ku baca xwe, derîba xwe bidin. Çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji Rûdawê re axifîne dibêjin îsal ji hemû salên borî zêdetir grûpên çekdar zor zorê li cotkarên Kurd dikin, zor kirine jî. Li gorî heman jêderan siyaseta talankirina giştî li dijî xelkê herêma Efrînê jî tê cîbicîkirin. Gundê Mîrkan ser bi nahiyeya Mabata ya herêma Efrînê ketiye jêr fişara tund a çekdarên grûpa Siltan Silêman Şah bi fermandariya Mihemed El Casim yê naskirî bi navê Ebû Emşa. Çekdarên grûpa navbihurî Bêş û xûkiyeke giran bi ser cotkarên gund de sepandiye û muhleta heta roja Yekşemê 24 ê Mijdarê daye da ku cotkar bidin. Çavkaniyekê ji gund ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku şeş dolar li ser her darzeytûnekê hatine sepandin, yek teneke zeyt li ser her malekê li gund hatiye sepandin. Nêzî 300 mal li gundê Mîrkan hene. Serokê Platforma Efrînê Xilûsî Umer ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Ev ne bac e, lê siyaseta nehiştina Kurdan li Efrînê ye. Bi rastî ji te tê xwestin tu darê rakê, dînê, cût bajo, emala bigirê, çiwala tijikê, çiwala bibê mekbezê. Mekbez jî li te ferd kirine tu kê bibê filan mekbezê û tu kê zêtê derxê û tu kê her darê li gundikî şeş dolara bidê, li gundikî heft dolara bidê, li gundikî heşt dolara bidê. Li gundin din li mala ferd kirine mesela filan filan gunda êkê 35,000 dolar bidê, filan gunda 250,000 dolar bidê. Bi rastî eva ne daraê bin, ne tiştekî ti şeraya, ti qewanîn li alemê vê teşrîa dînenoyî ye. Eva xwestek jê tê xwestin miletî mey Kurd li mentîqê mayî ya bibecê bimirê ya gi tiştî şîn xwe bêlê ya dora ji kokê de xwe dikê. Ev tişt bi dest milet do nehêştine. Yanê xwesteka Tirka ev e. Kurd di mentîqê Efrîn de nemînê. Çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne, Dibêjin ku îsal ji hemû salên borî bêhtir grûpên çekdar fişarên xwe li ser cotkarên Kurd li herêmê zêde kirine. Li gorî heman çavkaniyan, siyaseta talankirina giştî li dijî xelkê herêma Efrînê tê cîbicîkirin. Hisên Omer, Rûdaw. Rûsya 26 zarokên xwe yên di nava kampên Rojavayê Kurdistanê de vegerandin. Koordînatora Mafên Zarokan ya Rûsya Maria Bilova li ser hejmara xwe ya Telegramê ragihand ku wan 26 zarokên din yên Rûsî ku bav û dayikên wan DAIŞî ne ji kampên Rojavayê Kurdistanê vegerandine cem xwe. Got, ew 14 kur in û 12 keç in. Temenê wan jî di navbera 5 heta 12 salan de ye. Maria Bilova dibêje testa DNA û hemû testê din ji bo wan zarokan jî hatiye kirin. Ji sala 2018 ve heta niha Rûsya 592 zarokên xwe ji Iraq, Sûrî, Tirkiye û Pakistanê birine cem xwe. Li bajarê Qamişlo platforma kemîneyan ji aliyê rêkxistinên civaka sivîl ve çêbû. Beşdarên platformê gotina kemîne zêde bo nexweş tê bi rastî red dikin, dibêjin ev gotin ji aliyê neteweyên serdest û desthilatdar ve li Sûriyê û li navçeyê ji bo wan hatiye danîn, yanî ne kemîne ne. Ew xwe neteweyên resen yên wê navçeyê dibînin û naxwazin ji wan re were gotin kemîne. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê platforma kemîneyan ji aliyê rêxistinên civaka sivîl ve hat sazkirin. Di platformê de hemû pirs û pirsgirêkên girêdayî neteweyên kemîne, Kurd, Siryan, Aşûr, Ermen, li Sûriyê ketin ber behs û lêkolînan. Em îro li platforma yekem ya salane ya pirsgirêkên kêmîneyan in li bakurê Sûriyê. Armanca serekî ya platformê gotûbêjkirina hemû pirsgirêkên girêdayî kêmîneyan e. Çi maf, çi ol û ziman be yan pirsa nûnertiya siyasî be. Ev pirs û pirsgirêk dê ji aliyê deh beşdaran ve li gel cemawerê amadebûyî bên gotûbêjkirin. Piştre naveroka van gotûbêjan dibin platforma kemîneyan a salane ya Neteweyên Yekbûyî ku di 28 û 29 ê vê mehê de tê sazkirin. Beşdarên platformê gotina kemîne red dikin û dibêjin ev gotin ji aliyê neteweyên serdest û deselatdar li Sûriye û navçeyê ve li wan hatiye kirin. Di demekê de ku ew bi xwe neteweyên resen ên vê navçeyê ne. تحدثنا بعدة نقاط ما قبل عام 2011 أثناء وجود Me behsa çend xalan kir. Berî 2011 di dema rejîmên diktatorî de weke rejîma Behsê û tişta li pey vê rejîmê li navçeyê çêbû. Niha li gel hebûna rêveberiya xweser ku hemû mafên kemîneyan dane wan ku bi zimanê xwe diaxivin û nûneratiya xwe dikin, gotina kemîneyan ji aliyê wê ve hatiye tunekirin û hemû ew tiştên nerênî ku li pey xwe anîbûn. Di madeya yekem a Carnameya Neteweyên Yekbûyî de tê gotin ku divê ew welatên kêmîne li wan dijîn bên parastin û divê ev kêmîne li wan welatan ziman, ol û kultûra xwe bi kar bînin û hevdem beşdarî geşepêdana aborî bibin. Lolo Xan, Rûdaw. Êrişên Îsraîlê bûne sedema çi? Bûne sedema wê yekê ku bêhtirî milyonek û 300 hezar kes ji malên xwe koçber bibin. Di du mehên derbasbûyî de tenê di du mehan de 560 hezar kes ji Lubnanê derbasî Sûrî bûne, ne derbas bûne, koçber bûne, reviyane Sûrî. Lê hîn 7 milyon û 200 hezar Sûrî di nava axa welatê xwe de koçber in, hesab bikin yanî di nava Sûriyê de koçber bûne, ji cihê xwe koçberî cihekî di bûne. Li gorî Ajansa Penaberan a Neteweyên Yekbûyî UN ji sala 2017 ve heta 23 Îlûna îsal meha nehan nêzîkî 400 hezar kesên Sûrî ji Libnanê vegeriyane welatê xwe. Deriyekî sînorî yê navbera Lubnan û Sûriyê ye. Xelk ji wê derê diçine Sûriyê. There's about an estimated 560,000 persons. Texmînkirin bi wî cûreyî ye. Ji 24 Tîrmehê ve heta 560 hezar kesî gihîştine Sûriyê. Nêzîkî 65% ji wan welatiyên Sûriyê ne û 35% jî ji wan Libnanî ne. Ji dawiya meha Îlonê ve Îsraîl êrîş li ser Hizbullah li Lubnanê çir kirin. Êrîşên Îsraîlê bûne sedema wê yekê ku bêhtir ji 1.3 milyon kesî ji malên xwe derkevin. Vegera xelkên Sûrî bo welatê xwe û çûna Lubnaniyan jî di demekê de ye ku hêj 7.2 milyon Sûrî li nav welatê xwe koçber in. It is clear from our interaction with those Syrians and Lebanese that we speak to at the border. Di axaftina me de li gel wan Sûrî û Libnaniyên ku li ser sînoran bûn, ew yek ronî dibe ku bombabarankirina sînoran ji aliyê hêzên berevaniyê yê Îsraîlê ve wiha bûye ku hejmara penaberan kêmtir bibe. Sûrî û Libnanî ji wê yekê ditirsin ku ew wan rêyan ji bo derbasbûnê bi kar bînin. Li gorî Ajansa Penaberan a Neteweyên Yekbûyî, ji sala 2017 yan ve heta 23 Îlona îsal nêzîka 400 hezar kesên Sûrî ji Lubnanê vegeriyane welatê xwe. Neteweyên Yekbûyî nîşanê bo yekê dide ku rewşa Sûriyê ew qasî xirab e, da beşek ji wan Lubnaniyan ku çûne wî welatî neçar bûn jiyana xwe têxin metirsiyê û vegerin welatê xwe. Êdî hinek nûçeyên dûrî siyasetê û qiriciriya şer, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê şaxê Hesekê semînerek pêşkêş kir. Li bajarê Hesekê lêkolîner Muhammed Salih semînera bi navê Erebkirina Kurdistanê, qonax, metirsî û awayên rûbirûbûna wê pêşkêş kir. Dîmen û zanyariyên taybet ji wê semînerê bi wê semînerê ji Rûdawê re hatine şandin. Endamên Yekîtiya Nivîskaran Seîd Yûsif ew semîner birêve bir. Her wiha gotûbêj di derbarê naveroka wê de jî çêbû. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê her wiha li bajarê Qamîşlo jî ahengek bi munasebeta îmzekirina dîwaneke helbestvana helbestan ya helbestvan Ebdulsemed Mehmûd jî îmze kir, ev jî dîmenên Qamişlo.